Li ser vê mijarê min pêwendariya çalakvan Mihemed Saleh Xoş Merem kiriye ta ku bêhtir ronahiyê bixê ser pêşveçûnên Rojhilatê Kurdistanê her wiha bajar û bajarokên Îranê. Mamosta Mihemed Saleh dem baş beriya hemû tiştekî. Eger te destpêkê de behsa karvedana navxweyî ya derbarê darvekirina du çalakvanan li Rojhilatê Kurdistanê niha li Îranê çi rû dide? Destpêkê silav ji bo nave û ji bo hemû temaşevanên Ark News û her wiha xebatkarên Ark TV. Bi rastî eva pêtir ji sed roj e ka gelê Îranê bi pêşengtiya gelê Kurd bi qehremanî, bi ruhekî qehremanî û fedayî li hemberî dagirkeriya Îranê, li hemberî hemû êrîş û gefên Îranê li ber xwe dide. Qehremaniyeke bê wêne û bê hempa li hemberî dagirkeriya Îranê, li hemberî xûnmijiya Îranê, li hemberî hemû cire dek û dolabê rejîma dagirkera Îranê berxwedanek heye. Herî talî em dizanin ka bi rastî du ciwanên du ciwan hatine êdamkirin. Hêşta Muhammed Mêhdiyê Keremî û ka Ehlê Bîcarê bû, Kurd bû û her wiha Seyid Muhammed Huseynî ji aliyê Komara Îslamiya Îranê ve bê ka agahî bêne dayîn ji malbatê, bê ka malbat wan bibîne, bi şiklekî hovane, bi şiklekî dirindane, bi dûr ji hemû zagonên navnetewî û hemû qanûnên însaniyetê û beşeriyetê hatine êdamkirin bê ka ji malbatê re herî taliyê wan bibîne û herî taliyê bi rastî dûr ji hemû rêbazên exlaqî hatine êdamkirin. Em vîna bîr nekin, dewleta dagirkera Îranê sed roj e ka bi hemû rêbazên xwe xwest vê ser vê vê şoreşa jin jiyan azadî bitafîne û xwe ji qawisa ka di asta navnetewî de jiyan diket xwe xilas biket lê her car bi kîna gel, bi hêza gel, bi îrada gel rûbirû bû. Lê em dizanin bi hêzê xwe yê niyabetî, bi hêzê xwe yê ka terorîst di asta Rojhilata Navîn de hemû cire terora dimeşînin, xas vî şoreşê bitefîne. Rêbazê herî talî yê Îranê bi kar anî, hinde êdam hatine hilweşandin, hinde kes bi bi wesîqê giran hatine berdan, lê nekarî piştgîriya navnetewî, piştgîriya civaka navnetewî. Mamoste Mihemed Saleh, ez dixwazim vegerim ser Dervekirina her du çalakvanan. Yanî rejîma Îranê çi tomet arasteyî wa dikirin gelo rê da ku parêzerek biçe berevaniyê bike yan jî em bêjin ehkam urfî ser we hatine bicîkirin? Belê, bi rastî hikmê wan, îttihamê wan muharebe bû, muharebe li dijî hêzên hêzên ewlehiyê Îranê bû. Di destpêka mehkeme, destpêka girtinan heta roja taliyê hate êdamkirin ji hemû qanûnên li nav xwe Îranê ka qanûnên van hatiye belîkirin mehrûm bûne. Li li hevdîtin bi malbatê mehrûm bûn. Bin şikencê herî mezin, herî taliyê em dikarin bêjin li gor saziya mafê mirova ya hengavê ka da xuyakirin Muhammed Mêhdiyê Keremî rastî destdirêjiyê cinsî bû. Yanî rastî li li Bazcû yan jî lêpirsînên ka lê dihatine kirin di aliyê lêpirsînvanên Komara Îslamî ya Îranê rastî tecawuzê cinsî hatiye kirin û her wiha şikencê ruhî û şikencê fîzîkî lê hatine kirin. Herî taliyê vekîlê wî jî da muhamiyê wî jî dabû xuya kirin, gotibû ji min re nîşanî min nedidan, nedihêlan ez vê re biaxivim, îtirafê îcbarî lê hatine kirin, bi îtihamê Saxte yanî bi îtirafê saxte hate lêpirsînkirin û wekî mutehemê ewel û duvim hatine belîkirin û hatine êdamkirin. Êdamkirina wan jî bi şêwazekî dervî mirovane bû yanî. Baş e, bi darvekirina her du çalakvanan mamoste Muhammed Saleh li vê derê niha kervedana gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê her wiha gelên Îranê çi kervedan kirin bi çi rengî niha îro em bêjin xwenîşandan encam dan? Belê, bi rastî gelê Seqizê, Kirmanşayê, Îlamê, her wiha Bokanê û piranî deverên Îranê û Kurdistanê di nava embargoyekê de li hemberî rejîma Îranê bi rastî dikanê xwe girtin. Daha zêdetir hirsa wan ya Berxwedanê ya serhildanê hîn zêdetir bû û di asta navnetewî de careke dike rûyê Îranê yê reş, Rûyê Komara Îslamî ya dervî mirowane careke dî hate belîkirin ka dewleta Îranê li derveyî rêbazê tirsandinê, îdamê û şikence û jinûsaytê çi rêbazê yê dîtir tune ye ji bona xwe ji wê qawisê derbêxe. Ji ber vê em herî talî em dikarin bêjin îro salvegera ka firoka Ukraynî di aliyên dewleta Komara Îslamî ya Îranê di ser asmanê Îranê hate hate lêdan di aliyê Sipayê Pastaran, Sipaya Terorîst ya Pastaran û 176 neferê bêguneh hatine kuştin. Îro her wiha di Kurdistanê de di şehrê Kirmanşayê, hêşta Îlamê, Seqizê ew ew hate mehkûmkirin. Baş e mamoste Muhammed Salih me bên di sala nû de ku îro heştê meha yekê ya sala 2023 ji destpêka salê heta weke niha eger jimarin ber destê te hebin qurbanî yê ku hatine binçavkirin yê hatine bidarvekirin kuştin jiyana xwe ji dest dane şehîd bûne ti amar ber destê te hene mamoste? Belê, wekî ve jî pir cara daye xuyakirin û saziyê mafê mirova, taybet saziya mafê mirova Hengaw jî daye xuyakirin, pêtir ji 700 nefere hatine kuştin. Lê ew amare ne amara ka bi rastî 100% mêw bêje. Ji ber ka Komara Îslam. Mamoste Mihemed, di sala nû de bêhtir ji 700 hatiye kuştin yan ji destpêka raperînê? Ne, bi giştî. Belê, bi giştî, bi giştî ez ji ji destpêka şoreşê nêzîkî pêtir ji sed roj e. Di sala di sala nû pêtir ji 200 nefere hatine kuştin, zêdetir ji hezaran nefere hatine girtin. Lê amarê 100% em bêjin ber dest ve ber dest nîne. Ji ber ku Komara Îslamî ya Îranê bi hemû rêbazên dervî exlaq dixwaze û heta hatiye xuyakirin ka cinazên însanê hatine îdamkirin, însanê ku hatine kuştin, Birine di di ciyên veşartî de xistine qebra de û ser wan bêton rijane û nehêlane malbat bigihine cinazê xwe. Yanî rêbazên Îranê ka ji bona ka dengê gel bitafîne û nehêle şoreşa jin jiyan azadî bigehîte asta navnetewî û piştwaniya navnetewî ji wî qut biketin. Baş e, piştevanî em bêjin Yekîtiya Ewropa, Amerîka ti bandorek li ser cadê kiriye yan na? Ji ber îro Yekîtiya Ewropa jî û di heman demê de wezîr berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka jî Ned Price ew bi darvekirin îdane û şermezar kir. Halwêsta welatên navdewletî heta weke niha di asta pêwîst de ye ji bo piştevanîkirina raperîna Rojhilatê Kurdistan û Îranê bi giştî? Bi rastî piştwaniyekî pir mezin hate kirin. Piştî piştî darvekirinê em dizanin ew sed rojê ku serhildana gel şoreşa jin jiyan azadî hate domandin bi pêşengtiya jina Kurd piştwaniyekî pir mezin hate hate raberkirin. Îran xiste nava qaûsekê de. Îranê rêbazê cuda cuda bi kar anîn ji bona ku piştwaniya navnetewî ji gelê Kurd qut ket, ji gelê Rojhilatê Kurdistanê û gelê Îranê taybet qut ket, gel bi tenê bihêle, dengê gel bifetisîne û qetlîamê pir mezin bide de destpêkirin. Lê hindî diçe herî talî em dikarin bêjin biryarê dewleta Îngilistan ya Îngiltera ka Sipayê Pasdaran bêxite lîsta terorê de bi rastî hate pejirandin û pêwîst e bikeyte bikeyte pratîkê. Dewletê dîtî yê Ewropa, Îttihadiya Ewropa, her wek Amerîka hîn zêdetir pêwîst e embargo danin. Yanî ji bona rawestandina hovîtiya dewleta Îranê, ji bona ku dewleta Îranê Bi rastî êdî gelê azadîxwaz, gelê ku bi dixwazin dengê xwe, bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hebûna xwe jiyan bike, wan qetlîam neket, jenosayîd neket, hîn zêdetir piştwaniyekî pir mezin e. Herî dawî em dikarin bêjin Wezîrê Derve yê Almanya jî daxuyaniyek da û tê de ragihand ku em ê hîn zêdetir dextê li Îranê bikin, em ê dextê li Îttihadiya Ewropa bikin. Spas ji bo çalakvan Mihemed Salih Xoşmeran got min re bû gelek spas mamoste.